Allah hakkı onu. İşte bu hazım beycim. Ben mazlumiyete ve inşallah ederken. Yani zulüm lükühe Eme denge mazlum adar. Çizgiye hakkiyedi, ya hakkiyedi. Jiroja evul de mago yani vî şerî meretek nav bajara ne rast. Şertê nav bajara wê me, pîrekê me, qîskê me, însanê me, malê me wê zararê bibînin. Bine dîtin jî. Ev şaş e. Yani şerê nav bajara bir şaşiyek. Allah sağ olsun, Allah sağ olsun. Ji ka çi bû ka yani ma haqas xerabî şebû ka çi bû me çi dest kir. Me çi jê Ji zararê pê me tiştek. Yani em ê dîsa doza heq û mafê xwe ê Kurda bikin ama diriye rast deme bikin. Diriye em zararê xelkê xwe nekin, ki xelkê me neêşê, xeniya wan xera nebe, wan riyamê bikin. İnşallah insanê me ders jê stendinê. Yani ji bo selameta bajar û xelkê me inşallah xeta kurê nema dibe. Heger tişkî hûn bixwazin ji me re bêjin, em dengê we derxin hebe, bi rastî jî ev tealiya wan par dikin. Yani belkî em ne li Cizîrê bin, em ne xelkê Cizîrê ne. Yalnız welat tev vê tealiyê par dikin, Müslüman tev par dikin vê tealiyê. İnşallah piştî tengaya firayî wê xweşî wer welatê me inşallah. Wê xweşî wer herêma me. Naçin, naçin, rast e. Acı gelek. Rast, acî pir e bi rastî jî. Dîtke çavê serê xwe me dîtke ka ewa çi işkence dîtke çi der dîtke. Xwedê çêkir. Xwedê Dîsa derbasbûyî be, Xwedê Teala xelefê vegerîne, Xwedê selametiyê bîne, Xwedê jê razî be. Me te xatirê we, Xwedê jê razî be. Xwedê jê razî be. Selametin ehlê malê inşallah. E inşallah mal dîsa wê wer wa selamet e, Xwedê xelefê vegerîne. Xwedê faraz. Derbasbûyî be. Xwedê Teala xelefê vegerîne. İnşallah razı be. İnşallah can selamet be. Xwedê bize û Xwedê bize. E rast e, rast e. Wala ji roja ewil de me got ev şer di nav bajara di ne rast e. Yani ji xelkê me zararê pê vî tişkî bi dest nake vî şerî de. Va em dibînin ev manzara bi rastî jî gelek manzaranî tealim, şewatin. İnşallah ev şer biqede ji bölga me, ji herêma me. Allah Xwedê, Allah Xwedê, Allah Xwedê. Haqo. Awa talata. Peki Hacı dîsa derbasbûyî bi Xwedê xelefê vegerîne, Xwedê ji te razî be. İşte konuşan olmuş bir Bu hak ve halkına zarar. Yani tu bivê nevê insanê bi destî wî silaheyî û ê destî wî tune yani hevveqetandina wan zor zehmet e. Heqeten gelê Kurd niha yani bûyî wek. Tedî peyvek pêşiya heye a kurmanca divê ketî navê na Xelîl û Celîl. Wer bûyî. Yanî wek du meqes tedî çawa hevdu bi hev re jê dikin tiştekî. Ji hêlekê dewlet ji hêlekê dê Urdun. Yanî ev siyaset a her cihê jî me got ne rast bû. Çunkî ev pirsgirêk ne di nav bajar de. Yanî berê tedî ew yöntemên şer hebûn. Çi nava de ya jî ser qereqola digirtin. Xelk kêmtir zerar didît.